Ev gund gundê Topizê, gundê Topiz, gundê Mala Xeloyê, gundê Evdî Paşayê Xeloyê, eşîra Mîsiniya. Ev gund dikeve navçeya Qamişlo Amûdê de. Dûrî Qamişlo 10 kîlometre û dûrî Amûdê jî teqrîben 10 kîlometre. Gundekî gelekî kevnar e. Destpêka sala 1800 li gor gotina hatiye avakirin. Yê ava kirî kalkê me Keleş Axa ye. Keleş Axa ava kir. Gund gelek bûyerê giring re derbas bûye di dîroka Rojavayê Kurdistanê de. Di sala 1937 de konferansa yekemîn ya Kurda 105 kesê Kurd hatin oda gund rûniştin, oda axê gund axê eşîrê eşîra Mîsiniya Ebdiyê Xelo. Û di sala 1947 jî de Serokê Komara Sûriyê Şikrî Quwetlî hat li vî gundî rûnişt bi eşairê Kurd hate vir. Rojanaya xelkê gund jiyana wa yê rojanî ser çandiniyê ye û hinek ji wan pez jî xwedî dikin. Jimarên malê gund dora 100 malî, sed û yanî dora 95 mala 100 malî heyî xweş. Gund nîv bajarokek tê hesêb. Yanî wek ez karim vê ser vî gundî bêjim. Û silav û rê ji we tevare û taybet silavek taybetî ji mamoste Elî Kolo re gelek silav û rê ji bo wî va gundê Kurda tomar dike ku ji pêşerojê rê nêviyê me û zarokê me werin nas bikin war û bav û warê bav û kalê xwe û kevne şopiya xwe nas bikin û dîroka xwe binasin. Silav û rê ji we tevare. Gelek spas ji bo mamoste Elî Kolo dîsa silav û rêz.